Deveberiya hêzên ewlekariya hundirîn ya jin Sîdar Muslim dibêje gowan bi salana parastina jinê li her devera Sûriyê kirine û divê parastinê bidomînin. Her wiha anî ziman got neqebûlkirina hikûmetan û ji yekîneyên parastina jin yê pejêre neqebûlkirina jinê bixweya. Sîdar bang li hemû jinan kir got li hemberî vê fikrê têkoşînê bikin heta got mavên xwe destûra Sûriyê de bi dest bixin. Dema dibistan dixwin şoreş dest pê kir. Temenê min biçûk bû min xwandina xwe temam dike. Piştî wê demê min xwandin temam kir min dît hevalê min di nav de mirovê me di nav de bû. Min jî hez kir ku ez jî wekî hevalê xwe wekî mirovê xwe tevlîvê xebatê bibim. Piştî em li derbasî kar û xebatên hêzên ewlekariya hundirîn tê çilo parastina wekî jin tê çilo parastina xwe bike tê çilo dîroka xwe nas bike, nasnama xwe nas bike wekî jin. Di nava xebatê hêzên ewlekariyê di rêka perwerda de, di rêka hine tişta de em her tişt êrişîn ser rojava çêbû em mecbûr bûn ku em sîleh rajîne em şer bikin. Me bedelê herî giran hevalê xwe xweşkê xwe mirovê xwe me danî. Em jin wekî şervanê ye pejê. Niha jî di destûriya nû de dibêje em jina qebûl nakin. Yani zehmetiyekî herî mezin ku temat 14-15 sal te wekî jin te tekoşîn dîkir te şer dikir. Niha jî wek bêjin rewşa Sûrî tê degişkirin dibe em jina qebûl nakin. Em jî wekî jin dibêjin em ê heta dawî em ê berxwe bidin bi îrada xwe, bi nasname xwe jin, di şerê ku me kir goş bo ciyekî me di destûr de wêne. Yani niha dibêje em jinê qebûl nakin. Yani em çi edmanî em nadin sibê êrişekî din li ser jin bikin. Yani em biçin jin biçin niha piştî weka sal, piştî weka ket em biçin wî kirasê koletiyê xwe kin em biçin malê rûnê wê êriş sermeçê. Em çi edmanî nadin ku êriş sermeçê nebe. Ji ber wilo em ê tekoşîn bikin heta dawî jî de heta jî ku me şerek jî nekiribe şerê got jî terorê em jî wekî jinên vê welatînê gerek em cîkî me di vê destûrê de herin. Em wekî jin şerê vê tiştî bikin. Şerê vê fikrê bikin ku fikrekî li ser jin hatî çêkirin jin bide kêlek. Em qebûl nakin jin em kêleka masê em dûranî li masa got me ji bo oqa sal ji bo rojava me şer kiriye em dûranî wisa li masê min tenê mafê zilamekî ye li ser wê masê rûla xwe bilîz. Em wekî jin qebûl nakin gerek em jî jin jinên rojava gerek em jî di kêleka wê masê de em nasnama